Min bihêlin bi tenê di nav vî bajarî de. Qirtikên hişkbûyî li ser xwîna min bihêlin. Bila xwîna herikî ji bo qedera vî bajarî be. Bila xençera Şêx Seîd li kêlên bîrên min keve. Bila bila lehiya şoreşan li dar keve. Bila mawija turikê şivê pariyê zikê min be. Mîna piraniya balindeyên zindankirî, rêhevaltiya berbangeke kenok û dostaniya sibeheke buharî dixwazim. Bûye demek bêhna gulan ji lêvên min nafûre û ji evîneke derewîn dest bi qelşandinê kirin. Ez wisa dilagirtî bûm. Dema tiştek nebû xwe bêmijûl bikim, hûrguliyên te ez dorpêç dikirim. Beyar vala bûn, ez û azîmanan jî ji hev dûr bûn. Gavek di navbera min û jiyanê de stranek, peyvek û helbestek hebû. Jixwe pêşbirka helbesta Kurdî ya ciwanan 2024 jixwe ev pêşbirka henakê salane tê lidarxistin. Îsal ez tê de bi helbestekê beşdar bûm. Serenavê helbesta min jî Mefer ji te tune ye. Rastî sedema tevlîbûna min ji pêşbirkê re hezkirina min ji em bibêjin helbesta Kurdî re, ji wêjeya Kurdî re û dibe ku beriya niha min helbest jî dinivîsandin. Di derbarê vê yekê de min biryar da ino ez beşdarî pêşbirkê bibim û ez ya yekemîn derketim min û asta yekemîn derketim. Ji xwe di serî de rastî di pêşbirka helbestê de wekû komîteya nirxandinê jî da diyarkirin piraniya we yanî hejmara herî bilind jin bûn. Û yê belkî te bala xwe dayê de yê nû asta yekemîn û duyemîn û siyemîn jî derketin ew jî jin bûn. Hestekî gelekî xweş bû. Hestekî cuda bû. Yanî mirov dikare bibêje bi cêşa serkeftinê kêm zêde hîs bû. Wekû jinek yanî di civaka me de yan jî di vê erdnîgariya ku em tê de jiyan dikin dibe ku serkeftinê jina hebin jî lê bes bi awayekî gelekî kêm. Ev jî dibe serkeftinek ji bo jinê, ji bo keda wê, ji bo karê wê, xebatê wê, xewn û xeyalê wê. Belê rast e, rastî xala sereke yan jî ya bingehîn ku mirovî yan jî ev destgehên rewşenbîra an jî rêveberiya ku li çi welatî bê wê welatî bi rê ve dibê de pêwîst e xwedî li ciwana derkevê, pêşbirkê wiha ji we re pêşkêş bike, em bêjin festîval bi riya meselen em bibêjin pêşengehê pirtûka, çalakiyên cihêreng yên cûr bi cûr li dar bixe da ku piştgiriya ciwana bigire û wek stûnekê an ku hîmekê ji bo pêşeroja wan ake û bi taybet ji bo helbesta Kurdî bide afirandin. Mixabin yanî miletê Kurd jî kêm zêde di milê em bêjin wêjeyê de çiqasî xwedî mîrateyê jî lê di heman demê de qelisbûn yanî tê de tê xuyakirin. Vêca ji bo wilo giringiya ciwana pir heye. Piştgiriya ciwana pir heye. Em bêjin em destekê bidin ciwana di çi qadê de bê. Li bajarekî xalî. Li bajarekî xalî pistepistek bi qasî temenê dirokê dihat. Ketim wê tayê. Taya ku beriya ji dayik bibim. Kirêtiya şeva çûyîn di temenekî wendabûyî de veşart. Careke dî secarî pîroz bê ji bo xelatgiran Mamoste Diyar Elî, Mamoste Mîdya Bereket, Mamoste Sewsen Şêx Bekir.